Vegerîne ser mijara penaberan. Mijara penaberan mijareka geleka kevne di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê da. Taybet Tirkiye û Yunanê da ji ber çi? Çûn Yunan xala girêdana axa ya mijin sunûrê Tirkiye bi Yekîtiya Ewropayê ve her penaberek ku bixwazîtin derbazî Ewropayê bîtin zêdetir sunûrên Yunanê bikartînin. Lewra 2016 bijin rêkeftinek tifakek di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê da bû ku Tirkiye rêgiriyê biketin penaberan bilêşa û bi hejmareka zor derbazî Tirkiyeyê neketin. Niha Wezîrê Kûç û Koçberan yê Yunanistanê daxwazê ji Tirkiyeyê diketin ku hewl bidin rêkeftinekan û peymanekan û di navbera xwe mebesta wî Tirkiye û Ewropayê da hebîtin derbarê penaberan êdî ew dibêjin em heresan bûyne, bêzar bûyne, perîşan bûyne hindî penaberan vegerînîn rê nedin ku sunûrê me derbaz bikin. Derbarê vê mijarê min mêvaneke berês Metin Curabatir serokê navenda ve kolînan ya Kûç û penaberiyê li Enqereyê gelme daye. Berês Metin êvar baş top xêratî ji bo Kurdistan 24. Ev daxwaniya Wezîrê Kûç û Koçberan yê Yunanistanê tu çawa dibînî? Bu Türkiye ile Yunanistan arasındaki 16 Mart 16 Adarê rêkeftinek hatibû kirin di navbera Tirkiye û Yunanê de. Ji xwe ev rêkeftin demekî dirêje bi rê ve naçe nayê cibicî kirin her du alî ji Tirkiye jî Yunan jî cibicî nakin. Divê nûjenkirina vê ji bo her du aliyan jî baş e lê çawa dibe dibe her du alî rûnin û rêk bikevin. Li vê derê tiştê giring evekim mafê divê mafê penaxwaziyê were cîbicêkirin aliyê din her du alî ji bo hevkariyê baş bin hevdû nexapînin alîkariya hev bikin. Taybet li derya Îceyê hê jî li ser deryayê kesên ku dixwazin biçin giravên Yunanê hene li wê derê jî dixwazin nêzîkatiyekî mirovane hebe her wiha pabend bûn be pîvanên penaberiyê hebe her du divê rêkeftinek ku penaber jî sûd jê werbigirin hebe ev ne asan e lê zehmet jî nine. Piştî bêhêvîbûn, bêomêdbûna Recep Tayyip Erdogan bu endambûna Tirkiyeyê di Yekîtiya Ewropayê da hîn wiha nabînin ku Recep Tayyip Erdogan weke tol heldanekî li hember Yekîtiya Ewropayê dirûst biketin îtir sunûrên xwe bi şêweyekî berfirehtir li hember koçberan yan penaberan ve biketin? Sanmıyorum. Ez bawer nakim tiştekî wa hebe bi rê serokkomar dema çû New Yorkê got em dikarin jî Yekîtiya Ewropa qut bibin ne zehmet e lê dîsa jî piştî vê raderin Yekîtiya Ewropa hevdîtin kirin daxuyanî dan peyam dan her du alî jî dixwazin pêwendiyên wan berdewam bin em jî dizanin nêzîkatiyek wiha li Yekîtiya Ewropa heye ne tenê ji bo Tirkiye jî ji bo gelek welatan dixwazin hevbeşiyekî taybet modelên wiha pêş dixin dixwazin ev yek bo Tirkiye jî derbas bibe lê holê da pêşniyarekî nû nîne bi rê serokkomar jî dixwaze vê ji bo siyaseta navxwe bikar bîne ji xwe di navbera Tirkiye û Yekîtiya Ewropayê da pêwendiyên kûr hene dîrokî hene lê niha danûsandinên endamtiyê bi rê ve naçin lê pirsa penaberan koçberan heye her du alî jî hevbeşiyên xwe dimeşînin Yekîtiya Ewropa û Tirkiye ji hev qut nabin. Tamam berês Metin Curabatir
سروک ناوەندا بە کولیان کوچ و پەنابەریە لە ئەنقەرە دیالمە بۆ gelekî spas berسmetî.